Lez dida atê min xwe bi hine me dida kîlo 200 300 orga niha kîlo hine pê 600. Navê min Bêdros Xugas Xugasyan. Ez Ermenî me. Eslê me ji Tirkiyeyê ne. Diya min ji Tirkiyeyê. Bajarê Siêrtê û Bîmêrê. Diya min ji Siêrtê bû, bavê min ji Bîmêrê bû. Hatine Diyarbekir, Diyarbekir man û hatine ser Binxetê. Qamişlo Binxetê digotinê û hatine Qamişlo. Vê sûkê 1961 ez hatime. Ez hatim Ezra li virê bû. Û vêga sûk te bi navê Ezra ye. Şara Ezra ye. Bi xwe şara camia, şamil kebîr. Şara sûk Ezra ye. Sûk Ezra, Ezra kevin bû gelek. Ezra berê li Sêbînê bû. Eslê wî Sêbînê ye. Ser kerê dihat etarî dikir li virê. Van gundê Kurmanca, Ereba etarî dikir û vedigeriyan Sêbînê. Wextê Herb Alemî ê ewil ê di dua bû, hudûd tune bû, binxetê bû. Hatine va bajêra Qamişlo, Qamişlo jî tune xamîş bû hemû. Çem tev xamîş bû. Hatin û xêniyê wan û dikanê wan tev li virê bûn. Yanî sûka me heta ba sûka Zîvkera, piştî Zîvkera dikan tune bûn. Tev xêniyê ciwa bûn. Walla Ezra bi xwe rûn difirot, etarî dikir, hungov difirot, hine difirot, kuhelê kuhelê çava difirot, etarî, tewabil difirot û yek du dostê jî mesîhî hebûn û bes safê wan cihû bûn, yahûdî bûn. Ezra Ezra ye însaneke eslê wan eslê wan ji Mûsilê ne. Hatine Sêbînê, Sêbînê hatine Qamişlo. Û ji Qamişlo çûn. Yek nizane bi kur ve çûne. Çûne, hemû çûn. Cû kes ne mal bidê. Ev êwan e, bi navê wan e. Vêga yê min dikana min ê cû heye. Kiriya wî lijne heye. Çi lijne tê her sarê wesl didin me. Kirê distînin, perê wan dixine bangê. Ji kê re çem nizanin. Ev sal ez bi xwe emrê min 14 14 15 salî bû. 1961 de bavê min piştî şixulê piştî hate virê zewicî em çêbûn. Ez muwelîdê 1946 im. Diya min digot law tu çilî bûy ser milê bû wextê zewicî em çûne Qijilê. Qijilê Sekenê. Fransî tê de bûn. Got Fransa derketin, Sûrî derketin, em çûn temaşa dikirin fericên wan. Ez hingê çilî bûm. Vanê çil û walîdê 46 im. Û 1961 ez hatime vî bavê min dikan kirî. Şixulê hedadî dikir bavê min. Çend quruş pê re çûbû, belaş bûn dikan. Xwedê wan çûbûn. Ê reviya bû, ê çûbû. Çûbûn, hebû çûbû, nebû neçûbû. Ev dikan çûbû xwedê wî. Min jekê mesîhî kirî. Ezra bi xwe alwir bû a dikana wî, gazî min dikir digot bê dirust ka were law. Çûm bi min re bi kurmancî xeber dida. Ebedem kurmancî xeber dida. Devê derî rûniştî bû, pêşmalke wî li devê wî, perê wî tev perê hedîd bû, zîv bû. Pere. Du firing, sê firing, çar firing, pênc firing. Kîlo rûm du wereqe sê wereqe bû. Hunguv du wereqe sê wereqe bû. Û çixurî camêr û nas bû, bi deng bû û ev ehlê van qura van gunda tev wî nas dikirin. Em herine cem Ezra, em herine cem Ezra. Heta niha dikana Ezra ye. Sê çar car firo hatiye firotan û bes arma wê na dikan Ezra. Me ji bo nav û deng e ku yek wextê bedû û erab ehlê gund piya bibêjin ka dikan Ezra bêjin va dikan Ezra. Û heta niha bi navê Ezra maye. Şehra Camel Kebîr ev ye. Ereb hebûn, Mesîhî hebûn, Ermenî hebûn, Siryanî hebûn. Vêga hera Pişêrê ku dê hera Pişêrê tev Ermenî bûn. Ermenî û Siryanî ji Pişêriyê hatibûn û hera Pişêriyê. Heta niha hera Pişêriyê ye. Em tev ka û ka bira ne û ka ahlên cîran in. Vêga saet 7:30 zatin vekirime ez verê 10 15 saet sekinim bêtir ji malê. Yani ku ez li malê bimînim sebera min nayê. Wextê hezir çêbe ez bi datim min dikan ve nedikir şowa kursî datînî devê dikan rûnişt. Sebera min da dikan. 61 dev çend sal bû dikanê de me. Zaroyê min çûn, her şey jî çûn. Du kurik keçikekî min heye. Çûne yek Holand yek Holanda du dol Bêrûdê ne. Ew jî xwedê wan bi sefrê herin. Û ez li virê me. Û ez emrê min 75 sal ez ê çi bikim? Ez nikarim bişom dikana vala ye. Tiştê wisa taq tûk ber desta ji xwe re tînim. Hema heqê dermana heye erê şitarî tewabil. Vê gayê nû heram be bû pênc şêst salê min di vir de min kesî re min şer nekiriye. Ez narim dengê min derê bi hinekan e. Heta zibûn. Zibûn ji min ev qeta hine bistîne du roj sê roj were vegerin emo mokoyîs ehlo sehla emo beşe de xetî berfên te tê tfetel. Ez nabêjim ne ji cem min e û pê re şer nakim û tiştê wisa li ba min tune elhemdulillah. Elhemdulillah. Û em ayîşin û başin û kurmancin û mesîhî ne. Ev evî virê Helebî ye cîranê min. Beşekî eûzû billah cîran û ka biran e. Ka biran e. Ez ra walla bi debt ez nizanim. Yani çi kîza salê bide yani 1924 25 hatine vir e. Xemsmiye. Na mirîne. Ew miriye. Ew miriye, kurê wî miriye, tornîkî wî mirine. Hevalê me bû, ka heval bû kurê Nahom hevalê min bû. Bi emrê min bû. Me sa kir ku miriye. Cil Amerîka ne, Îsraîlên kurin em nizanin. Xeber tune. Ji roja çûne xeber tune ji wan. Ê wela çê bêjim te bêjim berê çê çêtir e ez nizanim. Vêga çêtir e nizanim. Sefa te yekê me 50 60 werqet kirî vêga 3500 euro jê min kirî. Bilaj bi diatê min xwe be. Hene me dida kîlo 200 300 werqe niha kîlo henê 5 6 7000 e. Û alem çixulin. Bavê me û reviya ji fermanê. Manê Osmaniya, Ermeniya, Mesîhiyet kuşt. Suryanî, Ermenî, Kildanî, Aşûrî heta Kurman ji wan nedifilitî. Kuştin ser kerê digot em hatin. Hatina Qamşo bin xetê digotin. Hudûd tune bû. Hatin virê duyan bavên li virê hevdîtin zewicî û em çêbûn şixulî bavên ba çû Heddad bû. Sinatkar bûn Ermenî. Wela dat Heddadî dikir. Û şixulî çend firin çêbû pêrevî dikanî ji min re kirî. Min ji medresê derxist. Çû medresa Ermeniya bû. Piştî medresa Ermeniya çû me yê Maarfa. 1958 bû Îttîhad Cumhurî Erebî Mittehide. Rabû bavê min direzla û got derê sibê stazê Misirê bên tu fehm nakî ji wan. Min avête sûkê. Avête ticaret. Çûn ba Ema Saxî Yaqûb çûm Qeyseriya Mamar de. Çar pênc sal bavî şixul min ji xwe re. Emrê bû 14 15 salî bavê min dikan vekir ji min re. Û elhamdulillah tune bû resman tune bû. Em firinga bû resman firinga bû. Hezar 1200 werqe em çûne Helebê. Bi bid'at me dikirî em dihat. Bid'ata min la ji vir dikirim. Ji Helebê jî heye em ez nikarim ez. Ew nizanim ji kurê nizam li kur tecera li kurê nizanim. Berê Swêqa bûn li Medînê bûn telefonê wan hebû. Me telefon dikir.